Li ser van pêşhateyên ku li Sûriyê hene, Birêz Ebdilezîz Icênî, Berdevkê Tevgera Niştîmanî ya Demokrat li Sûriyê, ji Almanya bi rêya Skypeê mêvanê min e. Roj baş birêz. Di destpêkê de bi xwepêşandanên ku doh li Swêda, li Der'a, li gundewarê Şamê çêbûn nîşaneya çi ye, çi amejeyan dide? أسعد الله أوقاتكم وأنتم السادة المشاهدين أنا عبد العزيز عجيني نعم هذا الحراك الشعبي الجديد الذي لاحظناه أو شاهدناه أمس في السويداء وفي درعا وفي إدلب إنما يدل على أن الشعب السوري مستمر في مطالبه بالحرية والديمقراطية والكرامة ويريد التخلص من نظام الأسد. Ew dixwaze ji rejîma Esed xilas bibe û rewşa xirab ya aborî ya ku Sûriya niha tê de bi sedema şera ku ev bi sedema şerê ku ev rejîm li dijî xelkê Sûriyê dike ji salan ve ji ber xelk li 40 deverên li jêr destê desthilatê be yan jî li jêr destê grûpên çekdar bin xelk tûre bûne û aciz bûne weke Idlibê ku ew grûpên çek. Qaz dest tênê ser dahata wan û bi baca xwe barê wan giran kiriye û siyaseta wê ya aborî jî her wiha. Ji ber wiha xelk Rabe û derfetê kar nîne ji bo va sedema teme tevahî. Her wiha bi sedema hemû tişta ku li bakurê Sûriyê çêbû ji êrîşên balafirên Esed û her wiha jî milîsên Îranê û tevgera koçberiyê ji aliyê sivîlan ve ev hemû sedem dihêlin ku xelk dakeve cadeya û Ew daxwaz bikin ku hem ji rejîma Esed rizgar bim hem jî ji destê Gelo tu di wê baweriyê de ye ku. Lê lê li başûr Suweyda her wiha xelkê wê weke hemû xelkê Sûriya derdê bihabûna dolar dikişênin û zehmetiya jiyanê dikişênin rewşa xelkê bû dojeh niha. Rewşa xelkê welatê Sûrî kemî 20 dolara di mehê de werdigire. Ev tenê têra du roja dike di rewşa herî baş de. Ji sala 2011 de û heta niha hikûmeta Şamê bi piştevaniya Rûsya û Îranê gelek êrîş encam dan. Bi hezaran xelkên sivîl hatin kuştin, birîndar bûn, koçber bûn, bûne qurbanî. Tu di wê baweriyê de niha rejîmek bi vî awayî ji ber sedemên aborî ji desthilatê rabe? Na, qet qet rejîma Esed nikare vê krîzê derbas bike. Ev krîz encama neh sal ji şer e. Hemû dahatên welat li ser artêşê hatine xerckirin. Sûd ji piştevaniya Îranî û Rûsî wergirtin, çi ji aliyê Serbazî bê yan aborî bê lê niha Îran piştevanê sereke bo rejîma Esed ew bi xwe di nav krîzeke aborî de ye, Rûs jî hest bi wê yekê metirsiya hebûna Îranê li Sûriya dikin û niha bêhtir ber wê yekê çin ku wan ji Sûriyê derxin yan hebûna wan qebûl nekin, rejîma Esed niha navbera di fişara de ye, fişara Rûsî û Îranî de ye û em dizanin. Îranî derbasî nav rejîma Esed bûne, di riya gelek kesayetên aborî û serbazî û emnî û heta yê aborî jî. Ji ber wiha rejîma Esed gihaye rêyeke girtî û hîç derfetek ji bo mayînê li pêşiya wî nemaye weke ku sûret ji me re zelal dibe. Baş e, wate bi van xwepêşandanên ku ji ber meselên aborî çêdibin, Wê Esed ji desthilatê rabe yan jî hin pêngavên din hene ku divê bêne avêtin ji bo ku ev hikûmet û ev sîstem bê guhertin? Heta dema ku xwepêşander behsa rewşa aborî dikin, berpirsyarî dixine stûyê rejîma Esed di ber vê xirabiya rewşa aborî de û wiha dibînin ku hîç çareseriyek ji bo krîza aborî ya Sûriyê nîne ji bilî ladana rejîma Beşar el Esed. Ev dihêlê ku di pey wê re yan li kêlek wê ne ku ev Desthilata de facto li Idlibê werê ladan û ev rêxistinên terorîst ên çekdar ê li derdora wê ne bêne derxistin. Ji ber wiha jî hîç hêviyeke Sûriya di jiyaneke rûmetdar de nîne. Ji bilî ku ev şer rawestê çi li rejîmê bê çi li herêmên opozîsyon bê. Xelk dixwaze rewş bê guhertin û bi rûmet bijîn. Dixwazin ji vê derdê aborî rizgar bibin ku ji encamê şera şerê ku rejîma Esed li dijî Baş e, niha gelekî behsa wê yekê tê kirin ku lihevhatinek di navbera Rûsya û Amerîkayê de heye ji bo guhertina vê desthelatê. Tu di wê baweriyê de ye ku lihevkirinek di navbera her du aliyan de çêbûye? Belê, ez navê rêkeftina girîngiyê lê dikim ya pêwîstiyê. Hîç bijardeyeke dî li pêş Rûsan nîne ji bilî rûniştina li ser masayê li gel Amerîka û rêkevin li ser ladana rejîma Esed. Ji ber Rûs hemû derî li pêşiya wan hatine girtin. Ji ber wiha jî Biryara Amerîka zelal e û avakirin nîne bi hebûna rejîma Esed, Rûsan plan dikir ku dahatek û sûdeka aborî ji şerê Sûriyê werbigirin. Niha wan ji wan re şikere bû ku rejîma Esed di nav gendeliyê de ye, deyndar e, qersdar e, hemû kartên aboriyê radestî Rûsya bikirin lê rewşa Aborî têk çûye li Sûriye. Rûs bi xwe jî krîzeke aborî li cem wan heye. Ji ber wiha Rûs nikarin di Sûriyê de bi ser kevin yan jî berjewendiyê xwe biparêzin. Ji bilî rêkeftin li gel Amerîka li ser çareseriyeke siyasî ku derî veke ji bo prosesan û avakirinê û ev deriyê Takederiyê li pêşiya Rûsya ku karibin ziyanên xwe qerebû bikin di Sûriye de û berjewendiyên xwe biparêzin. Rûs niha gelekî nêzîk in ji emzekirina rêkeftinekê yan jî sefqeyekê li gel Amerîka û aliyên diyên navdewletî ji bo ladana Esed ku bûwe barek li ser hevpeymanê wî bi xwe heta li ser xelkê ku piştevaniya wî dikin li ser asta herî bilind di nav desthilatê de nema cihê qebûlkirinê ye ne ji aliyê dijberên wî û ne ji aliyê Bi nerîna we wê kengî encamên vê yekê xuya bike? Yanî kengî Esed ji ser desthilatê radibe? Bi taybetî doh yanî gelek pêşhate behsa wê yekê dihate kirin. Em nizan heta çiqasî heta çi radeyê ew yek rast e. Li derdora Qesra Komarî alozî çêbibûn di navbera Pasewanên Qesra Komarî ya Sûriye û Serok Erkaniya Ertêşê behsa înqîlabekê dihate kirin. Em nizan heta çiqasî ev yek rast e lê li gorî zanyariyê we, li gorî peywendiya we heta çiqasî ev yek rast e û kengî ji Esed ji desthilatê tê rakirin eger hat wekû tu dibêje jî rêkeftinek hebe. Esed dest ji desthilatê bernadê bi xwe wê pê pabend bê heta taliyê û eger daxwazên Rûsa ji bo ladanê yanî destberdana ji desthilatê bi cî jî bêne Îranî li pêşiya wî ne û dibe ku wî bikujin jî û eger ma pabendî bi bijardeya Îranê. Yanî wê Rûs dest destê xwe ji pişt rakin, wê li pêşa çarenivîsa xwe bê pişt rawestê. Niha Esed heta ew grûpa çete ya desthilatdar li Sûriyê gihaye wê baweriyê ku îtir çareserî nîne ji bo Sûriya bi hebûna Esed. Dibe ku bazdan yan rev bijarda wî ya herî baş bê, lê di baweriya min de ê ku ew li wê derê hiştine li ser desthilatê wê, wê rê nedinê de ku birevê ji Sûriye. Di baweriya min de çarenivîsa rejîma Esedê, Esed wê kilîta çareseriyê bê li Sûriyê û niha bûyer zû bi pêş de diçin. Beşar el Esed nema karê xwe ya bibe û baxivê jî tişta ku em dibînin niha dijberî di tişta ku dibînin de Garda Niştimanî ku Rûsya baş dest daniye ser ji ber wilo Beşar el Esed dest avête hêzên taybet ji ber wiha jî em pêşa sînaryoyekî gelekî dijwar in li Sûriye dibe ku milîsên Esed xwe bi xwe şer bikin ew milîsên ku piştevaniya mana Esed û çûna Esed dikin dibe ku şer bikin ew ê ku alîkariya Îranê werdigirin yan jî ê hevpeymanên Rûsya ne û wê dîwarên desthilatê hilweşin ji nêzîk ve bitirkin û niha em dibînin ku xwepêşandan li derdora Şamê hene li gundewarê wê heta di nav Şamê bi xwe de jî doho yek ji serbazên Sûriyê cilê xwe dirandin li pêşiya xelkê ji ber ku nema karîbû di tiştê jê re pêwîst bikirê ku bi xwe di nav artêşê de û çend sala xizmet kirine. Rejîma Esed dest pê kiriye hildiweşê, bûyer zû pêş dikevin. Di baweriya min de gelek dem li pêşiya wî nemane. Wê surprayîz hebin nêzîk bi izna Xwedê. Wê ji me re nîşan bidin yan rê li pêşiya Sûriyan vekin ji bo qonaxeke Lê em devera berava Sûriyê ji bîr nekin birêz yanî heta niha bi taybetî elewiyên Sûriyê li dijî Esed ranebûne li Ladiqiyê, li Tartûsê her çende yanî di dema dawiyê de çendek derketin lê heta radeyekê bi awayekî berfireh û bi awayekî giştî xwepêşandan çê nebûne. Hûn di wê baweriyê de ne ku bê elewiyan, bê piştevaniya elewiyan ji miletê din yên Sûriyê, ji xwepêşandanên ku li Sûriyê çêdibin, Esed ji desthilatê rabe yan guhertin çêbibe? Elewî li Sûriyê ew jî dixwazin ji rejîma Beşar Esed rizgar bibin. Bû barek li ser wan a bi sedhezaran ji wan hatine kuştin û astengdar bûn niha perîşan in. Lê alava tund ya rejîmê zordariyê li wan jî dike weke li Sûriyên dî dike. Di bawera min de niha Elewî li bendî nîşanekê ne, li bendî Amajeyekî ne ji miletê Sûriyê û her wiha jî ji Rûsya ku garantiya bidine wan ku wê tolvedan ji wana neyê kirin weke pêkhateyek ji miletê Sûriye û di baweriya min de ew nêzîk in ku di rûyê Beşar el Esed bi xwe de derkevin. Me dît ku gelek hêzên emnî belav bûne li Laziqiyê û li ser kenarê Derya Spî ji tirsa ku xwepêşandanê mezin derkevin lê ev taîfe jî ev jî girêdayîne ti pêşhateyên nav saziya serbazî û emnî de ji ber ku zarwê wan di nav wê desthilatê de ne eger ew cudabûn di nav desthilatê de û li ser asta aborî wan de bû wê xelkê elewî jî tevlî xelkê bibin û wê Tevlî bizava ji ladana Beşar El Esed bin, tevlî qonaxeke nû bin, belê wê beşdar bin li hember Beşar El Esed di demeke nêzîk de wê daxwaza ladana Beşar El Esed bikin. Gelek aliyên û kesayetiyên opozisyona Sûriyê behsa wê yekê dikin ku di van rojên nêzîk de dê guhertinên mezin çêbibe, bi bombe jî bi nav dikin. Gelo ev xwepêşandan in ku we behsa wan dikir yan jî hin guhertinên din hene ku di demên nêzîk de di rojên bê de em ê li Sûriyê bibînin? Guhertin di rê de ye lê ez nikarim pêşbînî bikim bi şêweyekî hûr. Dibe ku Esed were girtin, dibe were kuştin yan jî dibe ku sefqeyek li gel bê imzekirin ji bo ku ji welat derkeve. Di hemû haletan de wê qonaxa guhertinê dest pê bike. Wê deng ji saziya serbazî, dezgeha serbazî wê derkevin û xelk wê derkeve cadeyan bi sedhezaran, bi milyonan. telefonan da ku daxwaza vê yekê bikin. Esed bi dawî hat tenê divê niha em nas bikin şêweyê wê dawîhatinê çawa ye û dema wê kengî ye. Di demeke nêzîk de ez bi xwe wiha tercîh dikim ku wê Esed bê kuştin, kesê li derdora wî wê wî bikujin, ji ber ku bû bar li ser wan e û hîç sûda wî nemaye ji wan re, na ji ne ji wê kutleya desthilatdar re, ne jî taîfa wî û ne jî hevpeymanên wî navdewletî. Ez nikarim texeyul bikim ku Beşar el Esed wê bimênê heta ku eger dest ji desthilatê berda ji ber ku gelek hêzên dijber hene di nav rejîma Esed de ew nikare hîç biryarekê bide. Tiştê ku Rûs tertîb dikin niha ew e ku wê şêweyê guhertinê destnîşan bikin. Abdulezîz Ecînî, Berdevkê Tevgera Niştîmanî ya Demokrat li Sûriyê, bi riya Skypeê ji Elmanya tu mêvanê me bûyî.